Eger tu şerkerekê zîrek bî, digel serleşkerekê qehreman, erê ma zîrekiya te berê te nade te hindê li demê tengaviyê tu bêjiye serokê xwe min biceribîne. Çî cihê te divêt berê min bidê û dê bînî ez dê çi kem. Erê eger wî berê te da cihekê nexweş û piştî hingî tu zivrî serkeftî, belê leşê te yê tijî birîn, ew birîn dê saloxetêt misîbeta te bin yan dê nîşanêt zîrekiya te bin? Baweriya bi Xwedê, eger hêzeka wisa nede te nefsa mirovî ku ew bişêt li demê hijyanêt mezin xwe ragirit, ew nabite bawerî, belkî dibite gotina devî. Wekî mirovê tirsînok, ew ê dibêjite xelkî ez qehremanekê bêbavl im. Û gava tirs zêde bû, ji tirsa de kirasê wî dê wî keşif ket. Mena, ew mirovê dibêjitin min baweriya bi Xwedê hey, paşî ji ber nexweşiyekê yan tengaviyekê xwe dikujit, baweriya wî wekî zîrekiya wî kesî ye, yê kirasê wî şerma wî dibet.